Na me evî ev premium e. Pirsgirêkek me wisa tune ye. Gelek baş. Evîn bila tam bede wisa dest pê bikin. Nabe çêtir e. Me qeydê da dest pê kir me pê da Yani 10 deqe derbas be tam wisa dest pê bikin. Belê. Mana em dest pê kirin me weşana zindî jî da dest pê kirin li ser YouTubeê. Belê, em mîkrofonê xwe girtî bihêlin. Belê, destpêkê mamoste İbrahim Şero Garîp û hevalên din hûn tev xêr hatin. Bi qebûlkirina daxwaza te ez kêfxweş mamoste spasdar im. Ez dixwazim destpêkê hinek mamoste bidim nasîn. Bawerim ji xwe pir kes nas dikin çimkî gelek caran me nivîsarên mamoste xwendine li ser kolonyalîzmê gelek jê nivîsarên têr û tijî bûn di vî warî de. Kek Qasim mîkrofona te vekiriye. Mamoste Şaro Garîp ji Kurdên Anatolyayê li gundê Omerayê hatiye dinyayê ku gundekî Qonyayê ye. Mamoste du caran perwerdeyiya lîsansê dîtiye. Yek li Fakülteya Zanistên Siyasî ya Enqereyê beşa maliyeyê, ya din jî Zanîngeha Kölnê ya Almanyayê beşa aboriyê. Piştî wê li Zanîngeha Kölnê di beşa Aboriya Neteweyî ya Perwerdeya Masterê dîtiye. Doktoraya xwe jî li Zanîngeha Kölnê di zanista siyaseta berawirdkirî de kiriye. Li Norwecê di zanîngehan de xebitiye û li Londonê jî li zanîngehên cuda de ders daye. Xebatên wî zêdetir li ser mijarên wekî pevçûna etnîkî û kolonyalîzm û neteweperwerî û nasnameyê ne. Her wiha mamoste gelek baş Kurdî û Almanî û Îngilîzî, Tirkî û Norwecî dizane. Her wisa dîsa di asta destpêkê de Spanî dizane. Dîsa mamoste wek akademîsyen û sosyologekî Kurd welatiyê Almanyayê ye. Di sala 2014 de ji Londonê hate Wanê û di sala 2016 de li Zanîngeha Wanê dema ku wek doçentê sosyolojiyê dixebitî ji ber ku ew jî yek ji wan akademîsyenan bû ku daxuyaniya aştiyê ya bi sernavê Em nabine şirîkê vê tawanê îmze kiribû ji karê xwe hatibû dûrxistin. Doçentê alîkar sosyolog mamoste Şaro Garîb niha li Almanyayê li Zanîngeha Bochumê Bochumê de wek akademîsyenek dixebite. Maşallah mamoste me kêm got ez barim zêde nebû xebatekî têr û tijî ye em spasdar in. Bi taybetî yanî çarçove te li ser Kurd û Kurdistanê di vî warê de gelek em dîsa xêratina te dikin. Tiştekî me kêm gotibe ger hebe tu bixwazî lê zêde bikî. Na, spas. We zêde got. Em spasdarê mamoste. Berê ça hûn jî dizanin gelê velan mijara me ya îro li ser kolonyalîzm û Kurdistanê ye. Mijarek gelek girîng e bi min. Ez bi xwe jî yanî min civaknasî qedandiye. Wexta mijar dibe civak yanî kolonyalîzm tu car mixabin yanî behsa Kurdistanê naykirin. Ji xwe em ê jî îro li ser vî yekê biaxivin. Yanî kolonyalîzm çi ye û Kurdistan di ku dera vî lîteratûrê de ye? Em dikarin çawa pênase bikin rewşa Kurdistanê kêm zêde ye dê xeberdana me li dor vî çarçoveyê be. Wek pirsa yekem destpêk ez dixwazim bipirsim ka em pêşî bibihîsim gelo kolonyalîzm çi ye? Em ji mamoste godarî bikin wisa perspektîvekî kurt û giştî bide me em ê kêfxweş bin mamoste kerem kî. Spas hemû hevalan silav dikim. 80 Adarê li jinan pîroz be, seyert pişt ra jî li mêran jî pîroz bibe. Ber ku ev roj pîroz e. Min îro bixera sê gotinên fîlozofan anîn, yek ya Jean-Jacques Rousseau ye, yek Immanuel Kant a, yek jî ya Nietzsche ye. Ez ê pişt ra wan bêjim ka çima me wana hilbijartine. Ya duyem hînek pêgehî ji xwe re anîne, yek min peyda kirine, înstrumentalîzekirina mesela Kurd ji aliyê akademî û rewşenbîrê Kurd de û ji aliyê siyasetê de çawa înstrumentalîze dibe. Ya duyem wek teknolojiyê koloniyê protez aqil ew min bi xwe re aniye, ez ê hinekî li ser vê ewk bikim, bipeyvim. Pişt re jî li ser mekanîzmayê kolonyalîzmê yê li dinyayê û tecrübeyê wan û li Kurdistanê. Em te got ewk çi ye? Yanî Kolonyalîzm çi ye? Ez naxwazim peyva ku li tirkî dibêjin sömürge ewa hînekê çeftek kêm e, kêmasî tûr e. Ji ber wê yekê ez her daîm dibêjim kolonî. Peyva koloniyê ne nû ye bi rastî. Kolonî îro dest pê nekiriye. Cureyekî koletî ye, xulamtî ye. Çi ava? Em bêjin yanî Kesên biyanî, hêzên biyanî ya jî dewletekê biyanî li ser xwe heq dibîne hukimraniyê li ser mîletekî, li ser grûbekê, li ser qewimekê bike. Ne bes tenê wê ji xwe re heq dibîne û welatê wan jî erdê wan jî wek milkê xwe hesab dike. Mirov ji wê re dibêje ewa tê kolonîzekirin. Kolonîzekirin hîro dest pê nekiriye wek digojit împaratoriyê kevn jî Asûrî jî Med jî Akad jî pişt ra Misirî jî vê demê jî wana dest avêtibûn welatê din û hukimdarî li ser mîletê din jî diajotin. Ji ber wê yekê ew curekî koletî ye. Lê belê di vir de pirsgirêk ji ber çi min got sömürge gava tirk dibêjin hînekê xelat e. Bi rastî jî bi pêwîstî wê peyvê dibêjin. Ca mirov dibêje karker ji xulam in. Koletî dema Yunana de jî hebû. Yanî ew jî Yunana yê di jî Yunana. Lê belê ew tiştekî ya jî jin em bêjin xulamtiya jina di malê de li derva li derê din. Ew xulamtî ew cure curekî şexsî ye ne kolektîvî ye. Yanî ne li ser mîletekî ne li ser welatekî ye. Bes li ser şexsa ye. Ji ber wê yekê cudatî di nava wa xulamtiya de ne heye. Me got yanî koloniya ku îro em behsê dikinî koloniya ji sedsala 15 vir de ya hetanî 19 ya heta ya ku îndustriyalîzmê dest pê kiriye û kolonyalîzmê bi wê avayê xwe efektîf kiriye. Hîn xurttir çûye. Êca Gava mirov behsa kolonyalîzmê dike, qetûyî bê bes Ewropî ya. Bîra mirovan bes Ewropî tên, bes Afrîkayê tê, bes Asya tê, nizam çi. Erê rast e dema nazda ku îndustriyalîzî û bi ser ketibû zêdetir ew kolonî li wedaran meşîn. Em dibêjin li piştê behrê yanî li aliyê din ê Pasîfîkê, li aliyê din ê Atlantîkê, li aliyê din ê Behra Sîpî diçûn ew welat dagir dikirin û mîlet li ser mîletê wir jî hukimdariyê xwe tajidin. Lê bes ew nê vê maneyê ku ew kolonyalîzm li Rojhelat tune bû, li Asyayê tune bû. Yanî mesela Kolonyalîzma Çînê ne bîra kesî, kolonyalîzma Rûsan, kolonyalîzma Japonan li ser mîletê din, kolonyalîzma Farisan, Osmaniyan û Tirkan hetanî îro. Ew bi du cureyî ne, yanî curek ya Ewropî ya jî ya din jî ya ya Rojhelatî ye. Îro em behsa bes kolonyalîzma klasîk nakin, kolonyalîzma yeka postkolonyal û neokolonyalîzm. Mesela Çîn hêdî hêzekî kolonyal e ku Afrîka bi dest xistiye. Bi çi avayê diçe li wir fabrîkaya çêdike û di alî aborî de hînekî distîne dike lê belê Axa wan, axazaya wan xirab dike, ev jî cureyekî kolonyalîzmê ye. Yanî ne hewce ye tu hêdî biçî wî erdî bi dest xexî. Yan jî li wir hukimdariyê bajo. Hukimdarî bi destê tiştê din tên ajotin. Hetanî sala 1060an gelekî xebat û berxwedanê li hember kolonyalîzmê bûn antîkolonyalîzm piştî şêstî jî hêdin UNO'yê qebûl kir got ew tişt mîletê ku hatine bindestkirin nêne qebûlkirin rizgariya wan jî bi wê da bi wê avayê qebûl kir. Yek xelas nekirînê kolonyalîzmekê dinê cuda heye ya veşartî em bêjin. Ne li pişta behrê yanî li gel we di nava we de em ji re dibêjin Michael Hechter dibêje internal colony yan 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 di nav de yan jî ya tenişta we de. Ew mesela em bêjin Belûcî em mesela em bêjin Kurdistan mesela em bêjin Samê di navbera Norvecî û Fînlandiya Rûsya û Swêdê de parve kirin em bêjin ya Katalanan ya Baskan ya wana Pir xuya nabe ji ber ku di nav de ye, di nav hev de ne. Ji ber wê yekê jî mekanîzmayên xwe jî cuda ne. Ez bes ew kekê bêjim, mînakekê bêjim tu pişta pişt re pirsê xwe bêje. Em gavam di Ewropî çûne Afrîkayê ya jî Asyayê, îndoktrînasyona wan ya jî humanîzma wan nedigotin em biranê. Ji ber ku me got navkirina wê yanî tarîfa wê kesên biyan hêzên biyan tên dagir dikin û dest davêjin welatê we êca Afrîkiyê tu zanî vana biyanin vana ne ji vir in yanî Cezayîriyê tu zanî kê Fransiz ne ji vir in ne cîranê min e jî ne birayê min e jî ji ber wê yekê ew gotina ku em biranê em xwişk in ew ne mumkin bû. Mekanîzmayê din çêdibûn. Lê gava em li va internal yê koloniyê di nav de yê teniştê de em dinêrin li cem Farisa, li cem Tirka, li cem Ereba em dibînin xuya nabe pir. Yani dibêjin ê ji bi 1000 salan em li gel hev ne, ne kolonyalîstê te me. Wisa xuya dike lê belê ew perdekirina mekanîzmayê din bixebitîne. Ji ber wê yekê humanîzmayê yê rojhilatê cuda ne ji yê mekanîzmayê yê Ewropiyê çûne piştî behrê. Kurda her du jî tecrübe kirine. Ji piştî behrê Îngilîz û Fransiz û hatin Sûriyê û hatin Iraqê li ber Başûr û Rojava Kurda ew tecrübe kiribûn yanî dema Fransiz li Sûriyê bûn ew kolonyalîzma tecrübe kirin. Lê Kurda her wisa kolonyalîzma ya rojhilatî ya misilmana jî tecrübe kirin. Ew her geştine ser hev ji ber wê yekê barê koloniyê ki di nava welatekî de di teniştê de li keleka hev cîran in karê wan hinekî zehmettir e ji yê din. Ji ber ku di navbera Fransayê navbera nizam Cezayirê nava Belçîkayê Togoyê 10,000 kîlometre hene. Zehmet e tu di bin kontrola xwe de bigirî, zehmet e tu baweriya wan pê bînî, lê ya li keleka mesela Belûcî û li keleka Farisa Kurd li keleka Tirkan kontrola wan hêsan e hînekê din. Yani tu hûn serê rakin ya ji hûn mafekê bixwazin ew ne hêsan e hûn pêk. Ji Katalana re ji wisa bû ne hêsan e hîna. Hinek karê ewkê xe mafê xev dest xistine wek de facto dewlet yani bêjin serbixwe ne, otonom in, federasyon in, lê belê dîsa jî ne wek ya Cezayîrê, Togoyê temamî jê veqetiyan û çûn. Ez wisa bêjim ji bona destpêkê eger tu hinekî ew bikin bixwazin ez zêdetir şîrove bikim kerema xwe re bêjim. Belê, hinek hevalan destê xwe bilind kirin em ê pirsên hevalan di dawiyê de înşallah bigirin. Niha destpêkê em hinek ser mijarê biaxivin. Saeta te xweş mamoste, niha bi rastî di lîteratura kolonyalîzmê de bi taybetî yanî li ser Kurdistanê rewşekî taybet heye. Yanî Kurdistan wek mêtingeyek navxweyî jî me dikare pênase bike li dor gotinên te. Niha em dikarin wisa be yanî Kurdistan ger kolonî be em dîroka vî kolonîzekirinê dikarin bigihînin kengê. Mesela di serdema Osmaniyan de wexta ku em di berê xwe didine pirtûkên dîrokê pir dîroknas ku Osmaniyan wek kolon yani kolonyalîst pênase nakin. Lê me xwe vî yekê tecrübe kiriye ji ber wî lazim e em lîteratura xwe bi xwe ava bikin di vî warî de. Vêca ez dixwazim vê yekê bipirsim yani te jî behsa Osmaniyan kir gelo kolonîzekirina Kurdistanê di serdema Osmaniyan de dest pê kir yani tam kengî dest pê kir bi çawayî dest pê kir tu dikarî hinek behsa wî jî bikî. Mirov nikare. Bêjin tarîxekê bêje ji sala 1800 de 700 de nizam çi ji ber ku ew proseseke pêvajoyeke nebêje ji hiro de hema destê pê dike hiro dest pê kir min tu kirî kolonî. Bêguman ya dîtina min Osmanî bi xwe jî dibêjin. Yanî stratejiya wan a hatî Anatoliyê hetanî Qibrisê çawa diçin wana wek stratejiyekê kolonîzasyonê difikirin. Dibêjin herdê ki çûyî em ê Tirka bibinî, ji wir jî em ê Ereba bînin vî alî, mesela em Kurd anînê Anatoliyê bi vî avayê stratejiyekê ew ke yani kolonîzasyonê ye. Êca ji xwe împaratorî navê wê împaratorî ye. Yani emperyalîzma kevn împaratorî hiro jî ya yani latînî împerator împaratorî navê wê emperyalîzm e. Yani emperyalîzm ji xwe kolonîzekirin e. Yani tu dibêjî tu mezin dibî dewletê mezin dikî wek Asûriya wek Sumeran wek din Osmanî bi xwe jî bixwazin nexwazin ew emperyalîzmek bû yani împaratorî emperyalîzmek. Bi wê avayî jî Kurd jî di bina wan de erê mafê xwe hînekî kêm zêde hebûn lê dewletê xwe yani welatê xwe hatû dagir kirin. Kurd bi xwe meseleyê tevlihev dikin. Çima? Ez bêjim kêm zêde 200 300 sal e Kurd zêdetir yanî ew ji dema ku sentralîzasyona Osmaniya dest pê kir wê demê mirov dikare bêje kolonîzasyon kûr bûbû. Ji ber ku berî wê kêm zêde Kurd mîrê xwe hînekê serbixwe bûn. Wek otonom, wek federasyon, wek hûn bi çi nav dikin bila nav bikin. Lê pişt re hetanî û sentralîzasyon dest pê kir ji sala 1700 de 800 de sedsala 17 18 heta 19 ew kolonîzasyon kûr bû. Ji ber ku dewlet hêdin bûn dewletê nasyon yanî yê mîletan lê Kurd qebûl nakin. Tevliheviyek li serê wan. Abdullah Cevdet yê din bi Îttîhat Terakiyê re meşîne gotine biratî hevaltî nizam çi. Bi navê Îslamê, bi navê biratiyê, bi navê hemwelatiyê ew tişta me. Lê gava hûn li teksta binêrin alimê wan, dîrokvanê wan dibêjin Kurdistanê wek kolonîzasyon ewk bikin. Nizam pe Osmanî jê re digotin çi? Wek müstemleke. Her nav dikin. Lê Kurd hîn di wê nîqaşê de ne em kolonî ne yan jî na. Ya min kolonî ye. Ji ber ku çima? Em koloniya çi ava dizanin ji ber ku em dibêjinî hukimdariya biyanî yanî ya siyasî. Erkek tê mîletekî din bi zorê dest xwe dike, ji wan dibêje ve wisa bike yan jî wisa bike. Ewana biryara xwe bi xwe nikarin bistînin. Ya duyem ya te alî aborî de û nikarin dewlemendiyê xwe ji xwe re bi kar bînin, ava xwe, em bêjin şekirê xwe, kakaweyê Afrîkayê nizam çi, wana nedikarin ji xwe re bi kar bînin. Yê din ji xwe re bi kar tînin. Yani di aliyê aboriyê de. Mesela Servet Mutlu dibêje Kurdistan ne koloniyê. Wî jî ew kek kiribû, makaleyekî wî jî heye. Dibêje ji ber ku li kijan koloniyê wiqas xizmet tên kirinê, xizmetê ji gel re, yanî bêjin nexweşxane û dibistan û mehkeme û tiştê wisa. Ji aliyê din jî bi xet dibêje ji enerjiya dewletan Tirk 70% li ser 19 avbendê Kurdistanê ava dibe, ew enerjî tevayî diçe wir. Ya dîtina min di vî alî de Ji Bakirî bigire hetanî nizam petrolî, avê, xazayê bi temamî vi dest xwe xistine. Kurd jî ya ji wek mîletê din birçî û xizan dimîne. Ya din ya seyem ewana têrê nakin. Pir Afrîkiya ji pişt re gotin êca kolonîzasyon ne bes tenê ew ke. Yanî werin dest bavên milkê te Ne bes tenê ew. Milkê herî mezin çend e, yanî ziman e, tarîx e, sembol in. Ewa tiştana zatin eger bi dest xwe nêxin ne mumkün e. Sumeriya, Asûriya, Akada nizam împaratoriyê kevn ji çûn berî her tiştî ew sembol xirab kirin ku bîranîna wan bavêjin, paqij bikin û ki wana pê bawer bikin. Em dibêjinê yanî Mekanîzma yek şîdet bû. Yanî tehda, zor û bombe û îşkence û tiştê wisa lê belê ew têrê nake. Ewa. Bêjin bawertiya te pê bînin yanî rizaya te bikire. Ew riza bi çi tê kirandinê? Ew dibêjê ji te re xizmetê dike car cara jî îndoktrînasyonekê dike yanî ji te bêjim navê misilmantiyê navê navê biratiyê û bi navê hemwelatiyê. Ji ber wê yekê jî Mirov hemû van nirxana bibîne ewan nirxana hemû li Kurdistanê hene. Yanî em bêjin çend bendav in gî destê wan dane. Enerjî tevayî diçe wir ceryan li Kurdistanê tune. Av bi tevayî diçe wir Kurdistanê. Dêrsimê temayî tevayî xe av in. Ez gelek gund min dîtine av tune ye, ava vexwarinê tune ye. Ya din kültürel kolonîzasyon yanî zimanê we muzîka we em bêjin arkeolojiya we dîroka we temayî ji xwe re dikin mal destê we de tiştek namîne. Mirov dibêje postkolonyal dibêjin teoriya wan dibêjin bi riya zimanî bi riya çendî hunerê mîletekî marîfetê mîletekî jê didizin. Yani niha em bêjin çend Yaşar Kemalê we hebin, çend Ahmet Arifê we hebin, çend nizam Selim Bereketê we hebin, ewa temamî ji we didizin hunerê we, marîfetê we. Nizam bersivînekê bû. Belê belê mamoste saeta te xweş tam jî cê ku te hîç dûr da pirsa min hebû. Yani Wisa be em dikarin yanî di serdema post di serdema modernîzmê de û di serdema postmodernîzmê de behsa guherîna forma kolonyalîzmê dikarin bikin gelo. Yanî di serdema modernîzmê de tiştê ku ji bo kolonîzekirinê dihatin bikaranîn mesela bo nimûne zêdetir şîdet hate bikaranîn. Di destpêka mesela Komara Tirkiyê de Wexta ku Kurdistan ku di belgeyê wan ê veşartê de ji xwe her dem Kurdistan wek mustemleke çawa te ji behs kir wek mustemleke derbas dibe. Û di wê demê de em dibînin ku şîdeteke gelek tund û zêde heye li ser Kurdan. Yanî komkujiyên mintiqî henin. Mişextîkirin heye yani sürgün heye mesela ji bo xwecîhkirin ev jî yek ji wan em bêjin yani perçekî ji kolonîzekirinê ye kesan yani miletan ji ciyê wan derbixin û şûna wan bi etnîsîteya xwe tijî bikin û her wekî din lê piştê em bêjin serdema di serdema postmodernîzmê de mer divê qey hinek reng guheran. Di wir de te jî behs kir yani hinek ev dekolonyalîzasyon bû te ça pênaset kir nizanim ew yani êdî bi dest siyaseta Kurdan bi xwe mesela kolonîzasyonekî hat destpêkirin. Em dikarin vî pêvajoyê wek serdema postmodernîzmê pênase bikin û bibêjin yani êdî kolonyalîzma li Kurdistanê hinek reng guherand, di şûna şîdetê de êdî bi rizaya siyaseta Kurdan yan jî bi qadên sivîl zêdetir ew riza hate înşakirin û kolonîzasyon zêdetir reng guherand û em bijin li Kurdistanê berbelav bû. Yani tu çavî em bijin guherinê pênase dikî yan jî argümanên te çawa min mesela mamoste? Rast e go gava ki dekolonîzasyon tecrübeya bigire mesela ji Vietnamê, ji Afrîkî ya ji Cezayirê, ji Togoyê, nizam ku deran êca kolonîzatör jî tecrübeyê digirin. Wana jî hinekî teknolojiyê xwe bi kar tînin, teknolojiyê nû. Gava em behsa şîdetê dikinî, şîdet ya fîzîkî Yanî ya ku li bedena mirova bibe, bikî girtigahê, nizam lêdî, îşkenceyê lê bikî, ewa dixwazin me got kolonîzasyon xulamtiyê bikî kole. Wê demê fîzîkî bedena we dikin kole ji xwe. Lê belê ew bes tenê têre nake. Şîdet cure cure ne yek ya psîkolojîk ya epîstemolojîk yek jî ya li ser kulturê. Kultura we biçûk dikin, herzan dikin û ji ber xwe ve fedî dikin. Ez qîzikekî biçûk min dîtibû hevala min xwarziyê xwe bû hatibû Îstanbulê. Qîzik ji Semsûrê bû gelekî baş bi xaltiya xwe re Kurdî deng dikir wek bilbilan. Got şero got em gava ningê xwe tavêjin derva li Îstanbulê got qîzik peyvekê bi min re nabêje ez çi dipirsim Tirkî dibêje. Ew şîddetekê li ser kulturê ye ew otomatîk e tu dizanî yanî wana bi çi çavî li te dinêr. Ya epîstemolojîk yanî bêjinî teorî de dîskurê de rojnama de gelekî tehde gelekî teorî çêdikin. Ew em dibêjinî işte. Li ser bîranîna we hinekî bandor heye, şîdet heye. Ewana tevayî şîdet in. Va şîdetena, keleka va şîdetana dikarin hinek fîlozof dibêjin mesela mirov bi pêwîstî xulamtiya xwe bedenî destûrê dide tu ji ber ku xulamtiya xwe ruhî biparêze. Dibêjî temam tu va kevrana bibe wir her roj deh saeta bişxule wek kolekî lê ew qebûl dike ji ber ku dixwaze ruhê xwe biparêze yanî azadiya ruhê xwe biparêze. Îca kolonîzatör ji ve dizanin, dizanin ne bes tenê têrê nake şîdeta destî fîzîkî nizam çi. Ji ber wê yekê wana teknolojiyekê xe jî ava kirine di dibistanan de, di dîskurê wan de, di teoriyan de, di akademiya wan de. Ewana çi ye em bêjin aqlekî programkirî yani aqlekî protez. Ew aqil çi aqil e? Ew aqil pirsa nake. Ew aqil ne aqlekî azad e bêjî biryara xwe bixebîstîne îcada bike wek aqlê din wek aqlê Einstein. Her aqilek mumkun e îcadekê çêke. Lê bes ew aqilê ne azad yê protez hatî programkirin ne ku dibê îrasyonel e, rasyonel e. Viqas programa xwe kirî, fîltre tê de yane tu çi pê dî ew ê wisa encamê bi te de. Ew aqil Kurd bi vî aqilî ew perdekirin, ew nexuyakirina kolonîzasyonê bi vî aqilî tê meşandin. Lê ew riza sandinan yê ku hatî kolonîzakirin nê ê tiştekî din jî dibe. Gava dinê min got siyaset jî curek ji van e. Yanî Li dema modernî modernîzmê mirov dizane çi ava millet gel mobîlîze dibe. Gava wan dibînin ew mobîlîze bûne teknolojiyekê ji wan re bi kar tînin dibêjin tamam gere em siyasetê bi dest xexin. Ew siyaset bi dest xexistin jî bi destê Kurdan û bi aqlekê protez û û bi destê kolonîzatoran bi hev re dimeşine. Yani ez dibêjim Kurd bi xwe jî bi avayekî bi îndoktrînasyona xwe îndoktrînasyon didine yanî îdeolojî yanî yanî em bêjinî rizabûna ji wan re çêkirina wan. Ya aliyê Tirk çi ye? Em hemû kada me tê xwarin, em hemû jin dibin teda mêradanî, em hemû Müslüman zatin ji xwe giyêkin. Ewa îndoktrînasyona wî alî ye. Îndoktrînasyona Kurdan cî ez ê niha pişt re bêm vir. Kurda ji xwe re îndoktrînasyonek ava kirin. Ew îndoktrînasyona dibêjê em û Kurd em dikarin bi hev re xelas bin. Kes bi serê xwe xilas nabe, ne mimkûn e, ji ber wê yekê jî mirov gere eger wek gel jî azad bibe, mirov bi xwe azad nabe dibêje. Yanî tu jin bî, tamam gelê te azad bîye, tu jin ne azad î. Yanî tu jî ya jî karker î, tamam gel azad bûye, tu bi xwe azad nabî. Ev mesele du meseleyê cuda cuda ji hev in. Ji ber yanî ewana Self kolonîzasyon di nav Kurda de di siyasetê de bi kar hatiye anîn. Çima self kolonîzasyon? Em bêjine nav bikim. Yani mesela Dem Partî. Dem Partî ew partiyekê ku kolonîzasyonê ji nû ve dike. Hem jî bi destê Kurda ve yani. Ema çima ez dibêjim ew self kolonîzasyon e? Ji ber ku hûn bi destê xwe Yê biyan me got navkirina kolonîzasyonê çi bû? Kesê biyan werin ji we re hukimdariyê bikin. Di nava dêmê de yê din yek yanî ne meşrû ne jî. Mesela em bêjin yê biyan anîne ji we re dibêjin va serokê we ne ya jî rêberê we ne. Sê kes, 20 kes, 40 kes ji we re anîne. Eger Kurd dibêjin mesela dewlet kayûmê tavêje, Kurd bi xwe jî va kayûmana tînin. Yek ew, ya duyem dibêjin mesele çand ne girîng e. Me dî ku kulturê ya kolonîzasyon ya herî girin bi destê çendê li ser çendê tê ava. Gava hûn baweriya xwe bi xwe nekin. Hêdî hûn têk ve çûne ji xwe. Yanî got eger hûn bi ruhî jî warin kolonîzekirin ne bes bi aqlî û bi bedenê, eger ruh bê kolonîzekirin mirov dibêjê ya ji dil de, ji dil de xwe kolonîze dikî. Te bawer kiriye hêdin. Ev merhelekê pir xirab e hêdin ew merhela jê vegerîn hema hema ne mimkün e jî. Mirov bi xwe dibêjin mesele li wir Kurd dibêjin mesele ne mesele ya Kurdistanê ye, mesele mesela demokrasiyê ye. Bi xwe yanî mîletê Kurd têxin kolanan, têxin tekoşînê, têxin nizam çi şerî jî ji ber ku demokrasiya Fransayê ava bikin. Ji Cezayirî re Ne hem bû yani li wir demokrasî heye ne yê ji Cezayirî re ne ew ke ya din jî yani ne wezîfeya Cezayiriyê ye jî ku were Fransiya ew bike xilas ke ji ewkî ne demokrasiyê. Bi vê avayê self kolonîzasyon nek heye û ew jî min got yanî bi alîkî Înstrumentalîzekirina meseleya Kurd. Kurd bi xem înstrumentalîze dikin. Çima înstrumentalîze dikin? Ji ber ku mirov vê bizane. Ya yekem gere mafên însanan ya jî însan bi xe ne înstrumentalîzekirin. Yanî ne mafê mirova û mirov bixe ne mijara bazar kirinê ne. Ne li demokrasiyê ne li meselekê din. Lê em dizanînê ew tiştana tên folklorîzekirin, tên înstrumentalîzekirin, Edward Said jî ew tiştana gelek nîqaş kirin. Ya din îndoktrinasyon wek min gotî ji ber bêçarebûnê. Kurd 200 sal in xwe ba didin, xwe çep lê têxin, rast lê têxin, wek me gotî internal kolonî ne hêsan e xwe jê xilas bikin. Demekê dirêj gerege, stratejiyê pir lazim in. Kurd gelek cara vi nişkava serî radikin lê ne mimkün e wek li mucîzekê, benda mucîzekê ne. Şêx Seîd radibe dibêje careke diceribîne. Ewa serê wî jê dikin yê din radibe. Kurd benda di vê bêçarebûnê de li benda mucîzekê ne, benda Mesîhekî ne ku ew were wan xelas bike. Ez bê bes ji bona Bakurî nabêm, Başûrî jî yê din jî wisa ye. Ew bêçarebûn li benda xelaskarekî ne. Ew xelaskar jî tê bêjin partiyek ava dibe, tiştek ava dibe, dibêjin 100% îtîat û sadeqet lazim e ev partî ji bona xelaskirina te. Ev îndoktîrînasyona gelek deme dimeşê di nava ewkê de, di nava mobilîzasyona Kurda de. Ewa xeterê wê bi xere hene. Ji ber wê yekê him serok û nizam fonksiyoner û komîsyon û nizam çi filan û bêvan yan jî akademî yan jî rewşenbîr ya jî hunermend înstrumentalîze dikin ji ber ku ew berjewendî hene. Em bêjin berjewendî mirov teoriyê bizane. Yani mesela Maslow dibêjî pîramîdek heye mirov berê zikê xwe têr bike pişt ra mihtaciyê xê din pêk bîne yê sosyal yê psîkolojîk nizam çi. Ez dibêjim berjewendî jî pîramîdekê xwe ye. Her mirovek egoîst e. Her mirovek. Yani ne xerab e jî. Mecbûrî tu qîzika xwe têr bikî biparêzî nizam çi. Tiştî din ji wê hêde tune. Yani berjewendiya şexsî berî her tiştî tê. Pişt ra li pîramîdê ya duyem berjewendiyê organîzasyon û civak û yani cemaat û nizam partî û saziya hene. Ewana jî berjewendiya di naverê de ne. Ewana jî ya herî ewik sist berjewendiyê mîletekî ne. Ku wer bû wê demê her kesek berjewendiyê xwe dike, berjewendiya mîletekî têk ve diçe. Gava ka em bên em bêjin çare çi ye, çima wisa dibe? Ew ji ber va berjewendiyana Kurda bi xwe jî îndoktrînasyonek çêkiriye. Yanî dibêje partiya me ew ke qudsî ye, pîroz e, gotinên me pîroz in, awa di demekê dirêj de wek terîqatan dibe. Yani ew bes ne ji bona hizbekê, ji hizba gîştka re ye. Bêjin DAIŞ jî wisa karî dike, Saddam jî wisa karî kir vê îndoktrînasyonê îtîateka safî, sadaqateka safî. Stalin jî bi vê mekanîzmayê şixulî ji ber ku me got berjewendî tên wana înstrumentalîze dikin piyûkarî. Stalin jî, Hitler jî, IŞID jî, Kurd jî hinek jî din ji ber vê bêçarebûnê, ji ber ne demokrasîbûnê va tiştana bi kar tînin. Lê pişt re ev dibe felaketa we. Bû felaketa Hitler, bû felaketa yanê Almanan, ya felaketa Stalin bû Rûsan, ya IŞIDê bû ya Ereban, ya Kurd jî bi xer niha bi vê alayî yanî yek gotin, yek partî, yek nizam çi ew îndoktîrînasyona li cem Musulmanên Kurd jî heye. Yani ne bes yani yê yê layîk hene. Ewa bi xwe re self kolonîzasyonê tîne. Ji ber ku kolonîzatorê we vê dizanin vê mekanîzmayê dibêjin eger wisa we yani 100% îtîat heye, 100% sadaqat heye, ez ê vê înstrumente dest xexim, ez ê çi ava bixwazim, ez ê Kurda bişînim wî alî. Ew pêk tê. Yanî xeterekê mezin tu wir de heye. Yanî yanî wezîfe ne bes tenê ya mirovekî ya serokekî xelaskarekî ya jî saziyekî. Ew mesela mîllî meselekê giran e. Yanî ne mesela min û te tenê ye. Ne meselekê Müslümana tenê ye ya jî sosyalîsta ya jî femînîsta. Mesele meselekê giran e ya ya bi tevayî ya mîletekî. Belê, saet xweş mamoste gelek bi rastî têrî tujî diaxivî. Di vir de niha em dizanin ku yani Kurdistan tenê ne yani kolonî bûye kolonî yani li dinyayê gelek nimûneyên cuda henin di vî warî de. Divê em ji van nimûneyan bi rastî ders bigirin. Ji bo wî ez dixwazim hinek em behsa wan jî bikin. Gelo Koloniyên li dinyayê pratîkên ku ber çavan bûye di dîrokê de bi kîjan argûmanan karine yanî xwe ji vî sîstemê xilas bikin, sîstema kolonîzekirinê xilas bikin. Yanî belkî tiştekî hevpar tune be lê kêm zêde yanî miheqeq gotarekî hevpar belkî hebe. Yanî gelo ev çi ye? Erê rast e. Mirov dikare mirov bi serê xwe her tiştekî carekê din îcat nake yanî ne hewceye Einstein ji ji bingehekê de dest pê bike her tiştekî ji niva îcat bike. Tiştî wisa tune ye. Mirov wek tecrübe ji xelkê jî digire çawa vekirine xelatiyê wan çi bûne serkeftinê wan çi bûne mirov dikare wana jî biceribîne. Kurd hînekî va tecrübana sûd girtin lê niha ew dekolonîzasyona Kurdan ya jî em bêjin asta antîkolonyalîzmê bû, redkirinê bû, pişt re prosesekî dekolonyalîzmê û pişt re xilas bû. Mirov dikare wisa bêje. Bê belê bi ya min ger ji ber dînamîkê derva be, ger yê hundirî va be, ya me gotî îndoktrinasyon û înstrumentalîzekirina meseleyê ya jî nizam aqlekê jê re îcad kirine ewa tiştana. Lê dînamîkê derva ne kêm rolî tîlîzine. Ji ber ku li Cezayirê bes Fransiz hebûn. Li Kurdistanê kolonîzator ne yek e. Yani bêjin niha li Sûriyê hemû dewlet di nav de ne. Îran di nav de nahêle û destekî tiştekî bi dest xixin. Yani otonomî ya jî statuyekî. Tirkiye naxwaze, Ereb naxwazin. Ê ê belkî hinek dewletê dervayê jî Alman ya dîtina min Alman jî bi wê ve girêdane naxwazin. Ji ber ku naxwazin statuyê bigerin, Rûs jî naxwazin. Yani ji ber wê yekê kolonî koloniyê kolonîkirina Kurdistanê ji ya din zehmettir e. Yani Rojhilata Navîn mesele ya herî girîng ya Kurda ye. Eger ew mesele ne çareserkirin li Rojhilata Navîn ew mesele bi rastî ew şer û ew xûn ew ew hinekî berdewam bikin. Em mirov çawa jê sûdê bigire? Ez berî wana bêjim mesela Cezayir û Togo û Angola û Gana û gelekî şer kirin lê şer tenê têrê nake. Şer tiştekî bêjî çavgirtî tin da tu tariyê da tu şûra lêxî tu nizanî tu çe ku tu nizanî şûr ji ku derê jî te dikeve. Şer tiştekî wisa ye jî yanî. Ji ber wê yekê şerê şûrê bêaqil Bêhişmendî yê biçe we xirab bike, birindar bike, belkî jî we bikuje jî. Ez dibêjim. Ji ber ku ku me ew mekanîzmana gotine mirov bizane dekolonîzasyona Kurdistanê di nava du sal, sê sal, 10 sal ne mumkün e. Ew dekolonîzasyona pir dirêj bibe. Mirov vê bizane. Ji ber ku ji ber wê jî mirov hesabê xwe bike. Mirov dizane me got ku ew pîramîda berjevendiyê ji ber wê yek mirov gere barî sivik bike. Çawa em bêjin tu dibêjî mesele hûn wek sazî ya jî çandekî kulturî li Diyarbekirê her daîm bêj were bêjî hûn aîdata bidin her roj her mehayê 1000 lîra. Te re giran e. Barî sivik bikî demê dirêj bikî barî sivik bikî. Ji ber ku her kesek berjendiyê xwe mecbûr e berdewam bike. Sibê tu ji zaroka xwe re şîrî nînî mal, nanî nînî mal, tu nikarî bêjî ez diçûm mîletekî xilas bikim nizam çi. Ew ne tiştkî, ew ne hesabekî ew ke rast e. Em ya din Kurd dixwazin bi şerê fîzîkî mesela got bi vê îndoktrînasyonê hînekê jî wek tarîqet dûrbûn jî heye, perde heye. Nietzsche digot ez gelekî leşkera dibînim şervan tune ne. Yanî tu şerî dikî yani ew behsa nek şerî fîzîkî dike. Dibê leşkerê xelkê tu. Tu ne şervanê mafê xey. Kurd jî her daîm ji demokrasiya xelkê re, ji sinorê xelkê re, işte Ewropî Kurda bi ewk nav dikin. Bêjin parêzvanên sinorê xelkê ne. Got em bêjin ser va çareyên tecrübeyê din. Ewan niha ji Kurda re dibêjin işte gelekî jê re resept reçeteya didênê. Dibêjin wek hemaletiye wek hevî nizam demokrasî nizam çi filan bêvan. Em werin ser gotinên Kant, Immanuel Kant. Immanuel Kant dibêje otonomî. Prensîba wî ya otonomî her însanek serbixwe be. Yani bi xwe biryara xwe bide, aqlekî azad wê ew dike. Ne wisa be ne demokrasî mumkün e ne jî jiyanekî bi rûmet, bi heysiyet. Kolonîzekirin, koletî bêheysiyetkirin e ji xwe. Yani ji ber ku tu nikarî bi xwe biryara xwe bistînî, tu çi dixwazî, çi naxwazî, jiyana xwe jî tu nikarî. Ew otonomî ji wir tê federasyon jî serbixwebûn jî yanî got qedera xwe tu bi xwe tayîn bikî lê gotina ewkê Kant ne bes tenê ji şexsa re jî ji mîlete re jî yanî eger tu sosyalîzasyona mirovan di nava civakê de ye eger ewana azad nebin tu nikarî sosyalîzasyona xwe azad pêk ve bînî yanî ew ziman bû ol bû nizam çi filan û bêvan. Ji ber wê yekê jî mirov gere ew mafên xwe yê kolektîf wana zêdetir biparêze stratejiyekê xwe yê wisa hebe. Yani ewan niha Kurda tecrübe kiriye di vê astê de dibêjin şîdet xirab e. Gelek deme mirov dibêjin şîdet yani ya fîzîkî. Çima? Me got stratejî yek jî ji wan be demekê dirêj bibe. Eger di nava hêzê we de tiştekî asîmetrîk hebe, yani dronê xelkê hene, helîkopter hene, nizam hêzên navnetewî hemû li pişt nizam çi, tu li wir bêjî ez ê şerekî bimeşînim, ew şer yê felakete te bîne, yê felakete mîletê te bîne, tu stratejiyekê çewt dimeşînî. Stratejî çawa dibe? Mesela Katalanan. Katalanan gelek tecrübeyê xwe hene. Katalanan tu cara şer nekirin. Baska kir li hemberî Spanyayê, bes Katalanan nekir. Katalanan li malê xwe 200 sal in bes zimanê Katalana, bes çand û kultur û dîroka xwe bi xwe xwe perwerdeyî kirin li malê xwe. Bi wê yekê jî 200 sal e Îspaniya nikarî ruhê wan têxe bin destê xwe. Wan welatê wan jî zimanê wan jî. Eger zimanê we, dîroka we yan jî bîranîna we eger têk ve biçe hêdî ne mümkün e hûn şerî bikin jî yanî şerekî ji xwe re xwe kuştine. Ew tecrübana gelekî hene ya din kategorîk red. Yani mesele eger hûn meseleyê bi nav nekin. Pirs ew e hîn mirov dibêjin gelo em mîlet in yan na? Ji ber ku kolonyalîzm me got destxistina mîlet û welatekê ye, ne bes tenê mîletekî. Eger wisa pirs ew e Kurd mîlet in yan ji na? Eger em li lîteraturê binêrin, li teoriya binêrin, hemû pîvanên nasyonê yanî mîletekî li ser Kurdan hene. Lê pîvanek taybet e. Karl Deutsch dibêje, dibêje eger yan jî ez bêjim min gotina Jean-Jacques Rousseau bîr kir. Dibêje her gelekî mafekî xwe heye bibe mîlet, her mîletekî jî mafê xwe heye bibe dewlet. Hani ya ya din ne çareser kirine, ya din bê heysiyet kirine. Em Millet yan jî ne millet. Me got Karl Deutsch dibêje işte erdê te hebe, dîroka bi hev re hebe ya jî işte çand wek hev be, ziman û nizam çi gelek pîvan hene. Vana jî li ser mevcûd in li ser Kurdan. Yek heye dibêje îradeyekê siyasî dibêje ez dixwazim serbixwe bibim. Eger ew îrade nebe mirov behsa milletî nake. Ew îrade jî heye Siyaseta Kurd nahêle. Yani çi başûr be, çi bakur be, çi ewk bibe. Lê em binêrin ka ji ber ku tevliheviyeke li Rojhilata Navîn qevimîn ji Tûnisê de heta Misirê em yanî sosyolojiya Rojhilata Navîn tê guherandin ne wisa ye. Ewa di nav Kurda de jî heye. Mirov nabîne lê heye. Ji ber ku çima ew têk ve çûn ew rejîmê wana? Yanî mirov niha bêje Îran bi van mollayana nikare nifşa nû bibe wine. Nikare. Nikare hukimdariyekê li ser wan bike. Ji ber ku nifşa nû çavê wan vebûne, hişmendiyê wan tiştkî din e, komînîkasyona wan tiştkî din e. Li Misirê jî wisa bû. Yanî bêjin rêvebirên kevin nifşa nû. Kurda jî wisa ye. Yani eger bixe nû be ji nifş bixe ji nû be zihniyet sala şêstî de maye, sala pênceyî de maye. Lê belkî awerte rojava ye ji ber ku rojava tişkî din difikre. Yani nifş jî nû ye, rêvebirî jî nû ye, stratejiyê xe jî nû ne. Belkî pê wê yekê awa çareseriyekê din bê dînin. Yani wana tecrübe kir. Yani Çewtiyê li aliyê din çi bûn ne çi bûn. Me got kategorîk red. Kurd du dubendiyê de ne. 200 sal e. Ji Abdullah Cevdet ta hetanî îro. Abdullah Cevdet wana di nameyê xwe de biryarê nastînin. Em bi Osmaniya re biçin, bi Tirka re yan jî em serbixwe bin. Ew 200 sal e ew pirs Kurda bersîv nekiriye. Yanî eger bi hev re bimeşî tê bi çi avayê bimeşî? Yanî niha jî mesela behsa ewkê dikin. Em ê di Rojhilata Navîn de Tirk û Kurd îtîfaqekê me heye. Gelo ew îtîfaqa bingehî xe çi ne, şert û mercê xe çi ne? Kurda di vir de statuyê xe çi ye, rola xe çi ye, Tirka çi ye? Ev zelal nekirine. Kurda zelal nekiriye. Mesela Kurd gelek tişta naxwazin bi nav bikin. Mesela bêjin gelekî akademîsyenê Kurd hene jê bipirsî koloniye ne koloniye mesela Filistînê be bersîvê dide te, mesela Cezayirê bersîvê dide, mesela te be bersîvê nabe. Ya jî yek heqê min me got ya mirov bixe self kolonîzasyon. Kurd mesela di tuzîka Dem Partiyê de dibêje Filistînê re dewlet em dewletê dixwazin. Bin wê de dibêje em ji Kurda re dewletê naxwazin em hemwelatiyê wek hev dixwazin. E gelo mirov çima nebêje yê ji xelkê re helal in Kurda re çima heram e? Ya va universalîsma universalîsmekî hîlebaz e. Mirov nikare vê qebûl bike. Yani ne ji bo bêjî hukmê Xwedê be jî hukmê demokrasiyê be jî çi be yani mafê mirovatiyê. Mirov nikare vê qebûl bike. Yan jî mesela niha behsa çareseriyê jî dikin ne wisa ye. Dibêje wisa. Gelo statûya Kibrisê, statûya Fîlîstîniyan, statûya yê din hemû hene? Gava Kurd dibên dibê na statû nê qebûl kirin. Ew çepikana Berdevkê UNO jî dibêje çepika lê dide dibê bravo yani hûn mafê kulturî jî naxwazin. Yek mafê kulturî nivisîn UNO ye yani ew dewletek bê em demokrasî ne filan bêvan gava Kurd dibêje ez wa heqa mafana jî naxwazim ne hewce ye çepika lê dide. Gere mirov jê re bêje ê wê demê çi hewce heye te ava mafê mirovatiyê tu tu wisa yanî çand û kultur û ziman û û ol û gî mafê mirovatiyê ne. Ji xelkê re ji giştka re helal e ji kurda re heram e. Ew wisa ne li Rojhilata Navîn li dinyayê jî ew ê nikare mirov bi vî avayî mesela çareser bike. Yanî kategorîk ret ez warim wê dîzê jî gotinan Kant bû gava va bê heysiyetkirin neheqî bê redkirin kategorîk bê redkirin. Yanî kategorîk bê jî ew bêheqî ye belkî hêza min tune be ez mafê xwe bigirim ema ez qebûl nakim. Eger bi self kolonîzasyonê, îndoktrînasyonek, dibêje bi navê demokrasiyê, navê femînîzmê, navê îslamê, navê sosyalîzmê gelek çare jê re dîtine. Ez dibêjim se tarzê li ser Kurda dimeşînin hene. Tarzak çi ye? Tarza siyaseta nû ya dema ez vêr dibêjim kolonyalîzma nû hem modîfe modîfe kirî. Sê tişta tecrübe kirine. Yek Türk İslam sentezî ji dema Osmaniya pêl ve tê. Yanî ew yek lê belê yek ne xuyakirinî Türk Alevî sentezî jî heye. Yanî Aleviya jî eyn wisa di nava Tirkbûnê de sentez bikin û wisa. Ya din Türk û Tirk û çep sentezî yani bêje ya sosyalîzmê. Ewana bi vî avayî ji niva Tirkbûn ewa bêjin Türklük Sözleşmesi yani ewa kontrakta sosyal carekê din nî lê kêm zêde Kurdan di vî alî de di dîskura xwe de kêm zêde çêdibe dîskura Kurd. Niha wira em binêrin ji vir de hetanî Mehebatê, hetanî Revandûzê, hetanî Mûsûlê em guhdarî hev dikin em bi zimanekî den dikin. Ewa dîskurekî Kurd çêdibe bes bi zimanî jî ewsa. Belkî mirov niha ji carekê din dime bê şero her daîm dibê kolonyalîzm kon bes e têrê kir falan. Lê meselen eger na hatibe halkirin Eger kî koletî berdewam bibe, tişt destê min de tune ez navekê din lê bînim. Yanî ji ber wê yeke mirov bê wana bixe gotine müstemleke tu dibêjî na ez ne kolonî me. Tu dibêjî na. Ê wê demê navekî lê bike. Mesela ew pêvajoya nû. Dibêjê navekî lê bike. Gelo nav lê kirine ji xwe. Tu min qebûl nakî. Yanî Kurd bi xwe xwe dixapînin. Bi vê îndoktrînasyonê nav lêkirina Tirkiyekê bê teror. Ew nav e yani ew prosesa wê ye yani gotin ew e. Tamam baş e te şer jî dît ez ne bêjim xirab e. Lê nav lêkirina tu dibêjî ya jî dibêjê mafê Kurdan. Gelo bêje tu çi dixwazî yani yani konsepta te çi ye tu çi dixwazî tim dibêje bila dewlet gava bavêje ew bû 200 sal ji Abdullah Cevdet ta hetanî îro ew Kurda mesela xwe zelal nekirine ne mesela Tirka û Farisa ye mesela Kurda ye Kurd rewşenbîrê wan siyasetmedarê wan gere vî tiştî bi nav bikin zelal bikin nîqaşa xwe ser zêde bikin yani. Yani mesela Afrikiya wisa kiriye. Steve Biko da bigire hetanî Martin Luther King hetanî em bêjin Fanon, Memî gelek kesa em bêjin hêdî humanizma kolonyalizmê xirab kiribû. Fanon Hegel xirab kir. Hegel digot miletên bêdîrok. Lê bê heya wî jê tune bû ku li Afrika li ser keviran li ser şikeftê wan da Tarîxa 3000 sal bi bi ewkê hatiye nivisandinê. Yani bêjin tişt dîne. Ew çava mirova çûye çi kiriye çi nekiriye fantaziya wan çi bûye. Hemû li wir dîrok nivisiye. Lê ew dibêje mîlletê bê dîrok. Lê Fanon awana bersîva wan dod wê. Yani gere Kurdan di aliyê dîskur da, di aliyê teoriyê da têrixe bersîv nedane. Yani sist e, dudilî û self kolonîzasyon, îndoktrinasyon tamamî ji wir tê. Yani eger pirsekê we tune be ez ê werim ser wekheviyê. Wekheviyê yani ji xwe çare mimkün e ne hêsan e. Ne jî zû ye. Yani mirov bêje 100 sal bajo, 150 sal bajo gav bi gav biçe ez nikarim bêjim reçetek heye lê tecrübe xelkê hene. Katalan hene, Sama hene, Tirol heye di navbera İtalya û ewkê de. Avusturiyê de karê xwe mafê xwe dest xistine. Yani mirov ne hewceye bêjî tu bûyî dewlet yan jî ne. Formê dewletê ne yek e. Cure cure ne. Bêjî de facto de facto niha Rojava dewlet e, de facto Başûr dewlet e. Yani dibistanê xwe hene, nexweşxaneyê xwe hene, hemû xizmet tên kirinê. Yani ew cureyê dewletê. Belê. Kerem. Belê mamoste Kerem dar bê. Mamoste te rastî tam jî tişta ku dixwazim pirs bikim tam tu dûr de dihêlî gelek baş e. Niha pirsa min te behsa kategorî red kir ya rast. Yani platforma ciwanên serbixwe çiqas te teqîb kiriye dişopînî yani naskî nizanim em jî metoda ku me hilbijartiye yani metoda ku em ser disekirin berxwedana pasîf e. Tabii berxwedana pasîf yani em ne teqlîda Gandhi dikin em ji wir me girt lê li gor sosyolojiya Kurdistanê em ji nû ve şîrove dikin ji nû ve em bêjin li gor şert û mercên vir pratîze dikin. Ya me jî ev kategorîk red em dikarin bûya pênase bikin yani redkirina vî sîstemê yani gelo ev tişta ku me daye ber xwe yani tu wekî çareseriyekî dibînî yan na ji bo yani guhertina vî rewşa kolonîzekirî yani ça pêna ça şîrove Sedî yani ya wek me gotî şer ne tiştkî yani mirov kuştin ya jî bê kuştin awa bêje wek qehremanî bidî ewik ne her daîm yani mirov Kant dîza dibêje yan jî Îsa dibêje kesî nekuje yani Musa jî gotî Muhammed jî got Hezretî Muhammed jî gotî Hezretî Îsa jî diyo gotine lê gote bes meşrû mudafa yani tu karî bêjî yek were te bikuje tu bêjî zaroka min nekuje ewa ewa mafek e ewa nikare mirov bêje yani bilî wê kuştin û hatin kuştin ne qehremaniyê jî ne tiştekî baş e jî. Ber wê yekê jî di dîrokê de halê ew stratejiyê pasîf berxwedana pasîf yani mesela Gandhi, mesela Mandela gelekî efektîv e. Eger tu bizanî yani bi hişmendiyekî bikî tu bizanî tu çi dixwazî eger tu ji mafê xwe re wî tiştî dikî te bi nav kiriye tu dibêjî ez vê qebûl nakim lê hêza min tune ez nikarim Yani xirabiyê ji li te bikim, ez naxwazim tu xirabiyê ji li min bikî, ez bes mafê xwe dixwazim. Ewana mesela gihiştine serî ya Gandhi jî ya Mandela jî gelekî ya Martin Luther King jî gelek mînak hene dinyayê de mirov jê tecrübeye bigire. Lê me got hûn dikarin mesela tecrübeyekî wisa bikin gelekî karekî pîroz e wek te texteyê reş dayê mala xwe min carekê vîdeo dît tu zînê hîn dikî kurdî katalana temamî dema Franco jî berî wê jî Sabana jî temamî tim li malê wan textek hebû zimanê katalanî yanî İspanya digot eger kesek me vibinxe wan katalan in ji ber ku digot ewka wan tu hundir ve ye em nikarin tê bigihêjin. Hûn jî niha eger hûn tiştî wisa bikin hûn dixwazin hûn dibêjin ez ruhê xwe diparêzim. Ji ber ku ruhê min di zimanê min de ye, îşte çanda min de ye, bîranîna min de ye. Bîranîn ew tiştê hûn dikin, ew parastin, ew ewka pasîf, têkoşîna pasîf bi rastî jî cureyekî dîroknivîsê, dîrok ragihandinê û û û dîrok xwendinê ye. Hûn dibêjin em ew dîroka ji me re we nivisî em qebûl nakin. Ji ber ku ne rast e. Hûn dibêjin em dîrokekê din dinivîsin. Sedsala 19 û bîsta zaten bi pêşbirka ya jî bi reqabeta dîroknivisiyê ya dewleta yani hemû sîparîş bû zatê ji xwe lê heta îro jî ewa formekê kolonîzekirin e. Yani ji ber ji wer re dîrokekê te nivîsînin. Niha mesela li Sûriyê dîrokek tê nivîsandin. Ne wisa ye. Ji Tirka re jî dîrokekê tê nivîsînin. Ji ber wê yekê eger bindest stratejiyekê bikin ji bona xilasbûna xwe Serdest jî stratejiyê dikin ji bona ku wê rawestîne. Ewa yek ji wan jî mesela hûn dibêjinî baş e gelo em vî tiştî dikin. Ewana jî li hemberî we hemwelatiyê wekhevî derxistine. Dibêjin çi? Dibêjin êca em ê va mafana bidin we em hem em hemû wek hev bibin. Me gotibû yanî çarekirinê gelekî cuda ne yanî ya dewlet be ya federasyon be ya otonomî be ya nizam çi be ferq nake yanî ema statü millet ji xwe gel ji xwe dibêjinî ez naxwazim wenda bibim ez naxwazim ku çand û kultur û dewlemendiya min wenda bibe. Lê ew çarekê nû, ew reçeta nû yek ji Kurdan de dîtîn bê hemwelatiya wek hev. Hemwelatiya wek hev konseptekê ya tirkbûnê ya nû ye, ji nû ve dikin. Yanî krîzek heye ya tirkbûnê, awa krîza bi vî avayî tê çareserkirin. Em lê eger mirov dîrokê nizane, mirov bêje qet tiştî nû ye, va ne tiştî nû ye. Di pirtûka Talat Paşa û bîranînê min û midafaya min de awa behsa hemaletiyê wekhevjî dike. Dema Osmaniyê de Îttîhat Terakî ye. Talat Paşa. Talat Paşa behsa wekhelatiyê dike. Dibêje mesela Ermeniyan, Kurdan ya Arnavûtan jî ne meseleyekî bêjî welat û mîlet û nizam çi ye. Meseleya wekhaletiya Osmaniyê ye. Lê binêrin ewa ew sîstematîze bûn nav fikra, ew dîskur, ewa ewk heye. Yanî sîstematîk e, berdewam e. Ya duyem sala 1974 de Tirkiye lê leşme jî tiştkî wisa bû. Yanî li hember mesela bêjin niha hûn tiştkî dibêjin ya ji Kurd tiştkî dibêjin stratejiyek wana jî dibêjin Tirkiye lê leşme ya jî Tirkiye lê lîk. Awa jî ne nû ye. Sala 1974 de Nadîr Nadî dibêje Türk ve Türkiyeli çi ye? A wisa dibêje ez ê vê bi Tirkî bixwînim dibê li Tirkiye problemekî etnîk tune ye. Wa di nivîsa wî de ye. Li ser vê axê dibêjê te dest kê da ewka kimlîka dewleta me hebe ew hemwelatê me ye. Dibê eslê wî çi dibe bibe. Ew hemwelatekî Tirka ye. Dibê jî li ber qanûnê me jî wek hev. Ji vir de tiştkî çew tune mesela eger niha tu ji Kurda bipirsî stratejiya ta nû tu bêjî wek hevî êca tu zato ji xwe wek hevî li ber qanûnan tu dikarî Özal jî serok vezîrê Tirkiye bû çi filan dibû. Lê ez ê bêm ser mesela destpêkê. Mesela meselekî millî ye. Mesela meseleka yanî welatekî ye. Ya ku tu wê bêjin bi demokrasî ye biwe nebe Nem tiştî ku tu bi demokrasiyê hal bikî. Yani niha dibêjin eger demokrasî were Tirkiye Kurd mesela Kurd jî çareser bibe. Em gelek hene em jî ez jî dibêjim yani eger mesele çareser nebe Tirkiye demokrasî nayê. Yani eger serdestiya zora Cezayirî Fransa li ser Cezayirê re nebe ewana her daîm kolonyalîst bimînin. Yani ji ber wê yekê jî mafê mirova tên xirabkirin li wir. Ne mimkün e tu li dervayî welatê xwe mafên xelkê heram bikî yan jî tu nebikî û tu li warî li cem xwe jî behsa mafê mirova bikî. Mirov bîr neke êca dest desthilat desthilatdara jî humanîzmekî xwe heye. Yani wana jî instrumentalize dikin. Mînakekê mesela Nazî rejîmê bêje wehşeta herî mezin. Ca kolonyalizm me got emperyalizm e ya cureya xwe ya hera wehşet wehşî jî faşîzmek bû. Ji xwe faşîzma li Ewropa Franco jî, Portekîz jî, Almanya jî, Mussolini jî kolonîzasyonek bû. Dixwastin dinyayê zept bikin. Ji xwe re binêrin çawa wehşet kiribûn lê dîsa jî humanîzmekî tînan ziman. Digotin wana Mengele, Doktor Mengele li ser zarokan pir biborin, min nedixwast ez li vir bêjim, min çûye dîtiye ewa firinana. Li ser zarokan lêkolîn çêkirine eksperîment çêkirine, mêjoyê zaroka derxistine wek preparat li ser şixulîne şandine nexweşxaneya muze çêkirine li wir. Çavê zaroka derxistine, li ser wan lîstine, ew kirine li laboratuwarê 100 û 200 300. Di heypeyvînekê de dibêjê eger me lêkolîn li ser van çê nekiranaba ew sûcekî li hember însanetiyê. Lê binêre yanî wî jî argumentekê xwe heye. Dibêje ez ji bona însanetiyê vî tiştî dikim. Yanî ya jî dibêje dîza di heypeyvînekê de dibêje gere zarok dibêje gere mirov bi însan bibe. Dibêje gere mirov zarokê wan bi dayikê wan ve bavêje firinê, bi tenê navêje firinê. Yani dibêje ez humanîst im, ez naxwazim bi tenê. Yani ewa eger we bi vî tiştî bawer bikin, ewa ji xwe wana jî baweriyekê xwe bi humanîzmekê xwe çêkirine. Gere hûn hûn vê qebûl bikin yan na, yan red bikin yan na, yan jî deşîfre bibe yan na. Yani ka kolonyalîzm e ne kolonyalîzm e. Mesele eger wisa şîrove bibe ez bawer dikim ji Kurda re belkî sûdê zêdetir bîne. Belê. Belê mamoste saeta te xweş wele me te gelek westand. Em zêde naxwazin te biwestînin. Axaftinekî gelek çi bû. Em hinek pirsê hevalan jî bigirin. Paşê em înşallah bername xwe bi dawî bînin. Belê. Niha hinek kes destê xwe bilind kirine kesên ku dixwazin pirsê wan hebin bira destê xwe bilind kirin em ê dor bi dor înşallah mafê axaftinê bidin. Lê ji kerema xwe bira pirsên we zelal bin zêde şîroveyê li navê nexin dê baştir be ji bo ku wext zêde negire. Destpêkê mamoste Sacid Arvasî tu bi xêr hatî kerem ke mafê axaftinê yê te ye. Merheba silav û rêz Amerîkayê silav û germ. Mamoste gelekî spasiya we dikim gelekî istifade kir. Spas xweş. Niha ew îndeksyon cenabê te got ew gelek bala min kişand. Ez li ser wê dikarim dixwazim pirsekî jî we bikim. Niha yekîtiya milet gel em bêjin ser zemîna dewlet dewletekî têne bal hev. Îro Tirkiye îslamîst jî hene, kemalîst jî hene. Ewna yanî firset bibînin yê hev bi diranê diranê xwe şer jê kin. Lê wexta ku dewlet dibe ewna têne bal hev. Êja ya Kurda tiştekî hakî dewletekî hakîna tune. Gelo mesela car cara ku xebata dîsîplîn û em bêjin ser îdeolojîkî yan jî em bêjin ser partîkî ku têne bal hev yanî car cara ku mêriv zêde individual hereket bike berdide diçe piçûk piçûk her kes xwe re tiştekî ava dike. Gelo yanî ku mêriv aha întegrasyon jî nebe lê nekeve xeterekî hakîna gelo mêriv ça bike? Eva sala min e yekemîn ya duyemîn jî îro Tirkiye Kurdê me dixwînin dixwînin mesela dibine qaymeqaym, dibine walî, dibine parçekî dewletê, kolonîzasyonê. Heger ku tiştekî hakîna nekin aborîkî baş der destê wan nakeve. Heger ku bibine em bêjin aha parçeyekî dewletê dibine parçekî kolonîzasyonê yê çakî xwe biparêzin ez hêvî dikim manî ser ziman pirsê xwe. Gelek spas. Gelek spas mamoste. Wek min gotî dewletbûn cure cure ne. Yanî mesela eger otonomî be jî, eger xwesarî be jî, federasyon be jî yanî ewana hemû bi tevayî mafê mîletekî gelekî diparêzin. Tiştî kolektîv e. Yanî bêjin ne tiştî şexsî ye. Lê eger mirov wana dest nexe nexe jî mirov dikare bes behsa collective action bike. Mesela niha em bêjinî Alevî yan jî Sunî yan jî Êzîdî wek cemaat dikarin bi çend û nizam bi ziman û çi xwe biparêzin ew mimkûn e. Yanî Ji ber ku ew tiştana, ew mafana mafê heysiyete ne. Eger mirov bêje niha sazî destê min de tune ne, lê. Ew ne wê maneyekî mirov xe amade neke, mobîlîze neke yan jî mafê xwe. Berî her tiştî berîk mirov saziyekê ava bike ya jî dewlet û ya jî nizam de facto dewlet û otonomî filan û bêvan mirov gere pê bihesibe bê mafê te çi ne tu çi dixwazî te wana di dest xexî yan jî na yan jî yanî Mudafakirina tu biçî mehkeme yek ji te re bêje tu sûcdar î te yek kuştiye. Te jî dizî kiriye te nekuştiye kesî eger tu bêjî mudafa bêjî min kuşt nekuşt. Ew mudafakirina mafa mirov bizane mirov çi dixwaze çi mudafa dike. Eger mirov wê bizane ya asa duyemîn mirov dikare bêjê vê çawa sazî bikin. Bêguman lê Kurd hêdî net wê aseyê de ne bêjinî Parçe parçe bûne lê belê li her parçeyekî jî dema vê sedsale de hêdi 5 milyon 5 milyon zatı kriz kriz ji xwe ew e li Rojhilata Navîn 5 milyon bê statû ne mimkün e. Yani nikarin îdare bikin, nikarin kontrol bikin. Ne Ewropî, ne Îran, ne Tirkiye, ne dewletê din. Yani ew îro belkî kontrolekê bi ser din ji sibê re ne mimkün e. Yani ew krîzekê ji wan re jî krîzekê mezin e. Ji wan dewletana re. Ji ber ku nikarin îdare bikin. Ewa ez bawer dikim hêdî li ser sosyal medyayê li ser teknîka din têkveçûna ewkê ne bi dewletî bû ya Rojhilata Navîn hukimdariyê wan a Misirê ya Tunusê ya nizam çi ya dîktatoran bi Mirov dibêje mobile phone ew kê yanî telefona mobile têk ve çûn yekî ji yekî re dişand. Hêdê ew kontrola ne mimkün e. Mesela niha li Îranê ne mimkün e jinê Kurd kontrol bikin nizam çi. Yanî mirov bizane lê piştî wê çi bibe. Yanî tê çi ava berde mayinde bikî vê mafê xwe û sazkirinê filan û bêvan. Mirov ne wisa bêje yanî nebûn dewlet têk ve çû Ya jî nebim sazî têk ve çû. Na, yanî mirov dikare forma bibîne ji bo xweparastinê mesele işte mobilizasyonên cure cure mirov mimkün e mirov ew bike. Lê mirov xeyala jî nebîne. Yani bêje bêçarebûn te tide ber xeyala. Bêje xeyala em ê sibê serî heldin têk ve bibin. Tiştî wisa jî Mirov ew neke yani mirov bizane mirov realîst bibe bêjê yani ewka me vaye halê me vaye em angorî wê çareseriya xwe bibînin mirov wê jî bizane yani. Saet xweş di dorê de kek Faîxê rêz Faîx Kerem ke. Keremdar bî. Serî da spas mamoste. Mala we ava dest xweş bû. Mamoste ez ê vê tiştê bipirsim. Taybetî ev psikolojiya girseyî ku çi psikolojiya yanî ji wan re tê gotin ti mafê we nayê parastin, ti mafê we dê tune be. Lê ew psikolojiya girseyî dîsa wan kesayetan yan jî wê fikrê Diparêze û hem jî bayekî murîdane diparêze yanî. Wek ku evdîtiyekê wek ku xwedayekê diparêze. Bi taybetî ez dixwazim hûn hindekî bi zehmet nebe behsa vê psikolojiyê bikin û yek din jî mamosta min jî dixwaze bipirsim we behsa ev hemwelatiyê wekhevî we jî behs kir lê numûneyek yan jî em bijîn mînakekê ku pratîze bûye li ser rûyê dinyayê heye bi vî rengê behsa vê jî bikin ez spas dikim. Pirsa min ev mamosta. Spas baş. We got şerê psîkolojîk, işte îndoktrînasyon, işte rêberê we va gotiye vê jî qebûl bikin. Erê di dîrokê de mînak hene. Ez bawer dikim Misiriya bi bi hukimdariyekî din va şert navberê de çêbûne. Wanê din jî pisik li cem wan gelekî pîroz bûne. Pisik hemû berev kirine. Gotina eger hûn destî ji serî bernan em ê va pisikana hemûya bikujin. Dane ber xençera. Yanî şerê psîkolojîk li ser bimeşe lê ewa ne mimkün e û bi yanî erê temam şerê psîkolojîk dikare riya we bigire hînekî tişta bike lê mirov bêje ruhê Kurda da piştî 50 salî piştî 200 salî Hêdî ne mimkün e mirov belkî bêje ji bo bêçarebûnê ya jî qonaxekê gelekî xirab e dengê xwe nakin. Kurd dengê xwe nakin lê dinêrin. Van ne wê maneyekê qebûl dikin. Ya jî wisa gotine mirov nizane bi çi yanî gotina xwe ye ne ye yanî ema yanî. Ew kekî dewlete ye, zîhniyetekî, felsefeyekî dewletê li wir xuya dibe. Ew wisa dixwazin, dibêje wisa bikin. Eger wisa bûya, 200 sal e Kurdê qebûl bikira. Viqes zarokê xwe jî nedidan kuştin, viqes zehmet jî nedikişandin. Yanî ew şerê psîkolojîk, me gotî şîdete psîkolojîk yê her daîm hebe. Eger mirov hişyariyekî teorî û rê û rêbaza ji xwe re çêke, ew şerê psîkolojîk jî yê wala biçin. Yanî ew mimkün e lê belê bi hişmendiyê. Ewikan digot ji Afrîkiyê re digotin mirovê nav pûşî wisa biçûk herzan dikirin digot mirovê nav pûşî. Gelekî işte zencî digotin, reşo digotin nizam çi filan û bêvan. Geştine qonaxekê Afrîkiyê got got rast e ji vê bêtir hûn çi dixwazin? Temam em reş in. Ewa tu wir de qediya bin. Ewa şerê qirêj û piçûkbûn, herzankirin, nizam çi bêheysiyetkirin, gava tu bizanî bi çi maneyê dibê, hêde ewka xwe tune ye, bandora xwe tune ye, hêde tesîrekê lê nake jî. Eger tu bizanî, bila bê. Eger tu bizanî bi çi maneyê gotî, tu ji xwe bawer î, ne mimkün e. Dayika min em diçûn bajarên Konyayê, Ankarayê nizam çi filan bêvan. Qet bi tirkî nedizanim. Min digot eger tu li vir wenda bî tê çi bikî? Digot li xwe binêre, tu wenda nebe. Wisa baweriyê xwe bi xwe hebû, yanî ew mêr mêrê li bazar mazara nedihesibandin, ji tiştekî nedihesibandin. Ew yek, yanî ew got mesela şerê psîkolojîk tu ji xwe baweriyê te hebe, biçûkkirin, herzankirin ne mimkün e. Ewa tişta ew ew. Te got wek wek hemwelatiyê wek hevî. Mînakê vê hene tune ne. Mînak hene mesele li Amerîkayê, Afro-Amerîkana, ji ber ku di navberê de 10,000 kîlometre hene nikarin êdin bizivirin, ne mimkün e. Yanî lê belê wana dixwast digotin li ser axa Amerîka zatu ji xwe ya mirovê Rûsîpiyê jî digotin wek hevî ma bila bibe. Yanî Martin Luther King wana din filan bêvan. Ew mimkün e, ew tiştekî din e. Lê mafê Kurda Ne weke hem welatî em em hem welatiyê xenî yani mesela bi Mihabatê va bi nizam bi Efrînê va ya jî bi bi Hewlêrê va hem welatiyek heye ya jî wek hevî heye. Ya din bi Farisa va bi Tirka va dikare mirov bêje yani tekîliya di navbera Tirk û Ereb û Farsa da eger ew tekîlî tekîliyekê kolonyal e eger ew ranebe Wekhevî ne mimkün e. Wekhevî çawa mimkün e? Bêjin mîllet wek mîllet. Çi mafê te hene mafê me jebin. Ber ku mesela li Qibrisê ne wisa ye Tirk dibêjin Rûman çi ewkê xwe hene çi mafê xwe hene yê me jî wisa hebin. Yanî kolektîf mafên kolektîf in ew meselekan behs dikinî. Ewana dixwazin bikin mafê şexsî. Yani mafekî şexsî bidim te lê belê mesela niha eger ziman eger tu neçî li bazara li dibistana li cîranan filan bêvan eger tu wî mafê xwe kar neyînî ev ne maf e. Ya jî bêjî dînê xwe biçe di xurfa xwe de paşiyê de bila kes nebîne bi kesî re jî dem neke bi kesî re jî dua jî nexîne. Ewa tişta jî bê Yanî ew mafekî ki tê binlinkirin. Ewa ji ber wê yekê wekheviya wisa bê çareserî wek şexsî meseleyê sererast nake. Yanî mesela Kurdan ne meselekî ji bo sedê bes şexsî ye. Meselekî kolektîf e, meselekî welatî ye, welat e, meselekî Milî ye yanî ya mîletekî ye. Yê din mirov dikare bêje li Îsraîlê jî mesela ne li aliyê Ereb û Filistîniyan li aliyê din ê kê ew ke Îsraîlî bi xer rûtinin. Li wir wek mesela dibêjî wek wek hevî yanî tu li wirî hemalatî. Eger li mesela li Tirkiye li Îranê ya jî li derekê din ew bibe çareser bibe Mirov wê demê dikare bêje mesela yekî Kurdek li Îstanbulê bijî mirov dikare bêjî bi giştî dewletek heye qanûnê wê jî giyo re yekin mirov wê dikare bêje. Lê belê ya ku Kurd dixwazin li ser axa xwe hukimdariya xwe ne. Yani bêjî li Diyarbakirê tu nikarî bêjî ji min re kayyûmekî bîne ya jî ya jî tiştekî din. Mirov dixwarin dixwazin bêjin li dibistanên Diyarbakirê ez dixwazim bi zimanên xwe bixwînim. Yani ew mafekî ki xwazeyî ye ne bes dibêjî. Bêjî mafekî xêrekê didin te, ne xêr e. Va ne mesela xêra ye, xêr dayîne ya ji na. Yanî Kurd eger ne wek bêjin parsiyê bikin biçin xêra bixwazin, ez mafê xwe dixwazim. Na bêjî ew mafa ya Xwedê daye min, ya xazeyê, ya sîstemê, ya mirovetiyê. Ewan e ne yanî bêjî mîletekî din Ereb û Fars û Tirk û Alman û kî eger tiştkî em bêjin behsa universal bikin, behsa bi giştî li dinyayê mirova re çi heye ji mîlete re la ji gûr re be. Yani ya din hîlebazî ye. Spas. Spasdar mamoste. Pirsek jî heye hevalên din ger pirsiyan tune bin ev pirsa dawiyê xuya dike. Henek û kenek kerem ke. Dem baş herkesî re spas ji bo vê civînê. Li gorî min ez dixwazim çekî li gorî min du mijar hene di vê mesela Kurdan de li Bakurê Kurdistanê. Yek ji wan hem ji aliyê dewletê hem ji aliyê siyaseta Kurdên hegemonîk naxwazin tiştan bi nav bikin. Mesela dewleta Tirk dibêje dibê zimanê X û dibêje Tirk ji Kurdan re dibêje dibê Tirkên çiyayî. Dema ku em li siyaseta hegemonîka Kurda jî li ser navê Kurdan ev ê ku siyasetê dikin dibêjin xalqlar yan jî dibêjin xelqlerên zan Mezopotamyayê, Anadolyayê. Ji vê binavkirinê revandin yan jî ji van lîstikên ku naxwazin Kurdan bi rastî bi nav bikin. Mesela berî ku em ji behsa statuyê ji bo Kurda bikin, gerek em Kurda bi mesela welatê wa bi nav bikin, gerek em navê wa bi nav bikin, ev milet in ne milet in. Yek tiştekî din jî girêdayî vê mijarê ye. Mesela gom li siyaseta hegemonîka Kurdan ya li Bakurê Kurdistanê dimeyzînin mijara Kurdan yan jî pirsgirêka Kurdan weke pirsgirêkeke navxweyî ya navxweyiyê va dewleta dibînin. Çawa em dikarin ji va her duka birevin û em mesela em welatê Kurda navê Kurda bi nav bikin û vê mijarê vê pirsgirêkê ne tiştekî navxweyî yê van dewleta lê derveyî van dewleta bibînin em çawa karin mesela va stratejiya pêk bînin? Spas dikim. Gelek spas. Wellahî mirov nikare bêz ji her tiştekî re reçeteyê yanî lê belê we tiştekî baş got. Got hegemonya. Hegemonya ya siyaseta Kurd 40 sala dimeşe. Awa hegemonya qedexekirina partiyê din, rêgirtina partiyê din, fikrê din. Yanî bêjî paradigmek çêkirin, ew paradigma ez dibêjim wek narkoza îdeolojîk e. Yanî Kurd pê hîpnotîze kirine, ewa jî bi xûnê sandin, Ewa kirin norm kî li dijî we be dijmin e, xaîn e, nizam çi filan bê van. Yanî piçûkkirin, herzankirin ya jî bêheysiyetkirin bi avayekî wek dijminên xwe bin bêjin wek dijmin. Mirov dizane li Kolombiyê, li Salvadorê, li derê din jî ewa hereketêkê ji bo rizgarbûnê bi rê ketine nêzîkî temamî gî bûn otorîter yanî bûn dîktatorê xwe. Ewa tişta li ser me jî xeter bû. Yanî bêjî bi xwe re otorîtek anî vesayet rejîmiyek anî. Mesela niha rojhilatî çir dikin tim guhê xwe li vê alî ne. Dixwastin mesela li başûrî jî tiştkî wisa bikin. Bêjî paradîgmayê li wir ya jî li Îranê li derdoran bi avayekî din. Ji ber vê yekê çekdanîn ya jî destberdan ji vî şerî tiştkî gelekî baş e. Ji bo Kurda jî baş e. Ji ber ku berî her tiştî Kurd hewceyî demokrasiyê kene di nava xwe de. Ji ber ku Kurd ji xwe re otorîter in, ji xelkê re demokrat in. Yanî demokrasiyê ji xelkê re dixwazin, çapê xelkê re, femînîstê xelkê re, Mislimanên xelkê re dizivirin ji te re dibêjin wan mafane nexwaze em di nava hev danî zatin ji xwe wisa ye. Ewa bi vî avayî ew vesayet kêm zêde rabû. Ewa yê rabe jî. Gere mirov jî wê vesayetê qebûl nekin ji xwe zatin. Aqlekî azad nebêje te got çi ew rast e, îtîat û sedaqeta min bi te re ye. Eger mesela bêjînî rêveberekî we ya cemaetekê ya jî bêjîn cemaeteke olî Bêje gî îro yan li Amerîka hebû jî. Îro gî em bi hev re em întiharê bikin. Gelo eger niha ji me re bêjin em gî întihar bikin ya jî gî çep gî rast biçin ewa tişta tiştekî gelekî metirsî ye. Yanî em bêjin rîzîkoyekî mezin e qumar lîstin e otorîte yanî bêje yek yek dengî eger demokrasî nebe rêberek heye Mussolini gotiye wisa rast e. Baş e xelas. Ew qumar lîstin e pokerek e. Gîştka jî wenda kiriye bes xwediyê qumarxanê ji vî karî dike. Gelekî din tişt ne. Ji ber wê yekê jî pêşiya girtina mêjoyê kurdî yê vedibe. Gere em wekî refleks yanî mêjoyekî refleksîf ku mirov wî ruhî wenda neke. Yanî bêjî ne ruhekî îtîatkar. Ne yanî çi ji hizbê te re be çi ji yê din re be. Em vî karî mesela Ne ez beş bakurî re nabêjim ji başûrî ji ji wisa ye. Bêje bêjin qutsiyetek heye ew qutsiyeta neyê dengkirin. Ya jî hesab nedayîn. Bêjin hendek çêbûn hesabî nadin. Kesek hesabî nade dad jî tunen jî hesabî bigirî. Gere ew civakekî demokratîk yê vekirî, ne wek cemaat, bêjê cemaatekî bên tarîqateke di nava xwe de. Ji wê dernakeve. Kî derket ji rê derketiye kuştina wî mubah. Ewa tişta neye ew kirin. Got em ê ça ava ji ewkê xwe xelas kin. Vê îndoktîrînasyona ku li ser Kurda tê kirin. Em ê xwe bi rexne û bi cudadîtina û bi bi fikr û dayîn sandinê cuda re. Yanî mesela em niha bêjin Hüdapar ne wisa ye. Em bi nav bikim yanî ne eşkere ye. Hüdapar bes dixwaze îslamekî radîkal di nava Kurda de. Eger wisa ne bes Kurdistanê naxwazim ya jî maf jî ne girîng e. Ya jî em bêjin PKK dibêjî sosyalîzm îşte dijî sosyalîzmê gî her tiştê din gî xerab in. Bi rastî jî mirov li dîroka bindesta binêre a yê layîq ew kin, sekûler in. Ji ber ku eger tu alîkî têxî nav, yan dibêjin niha bêjin sunî ye bes têxe nav li Hüdapare, alevî nayên. Ne wisa ye, êzîdî neyên. Ê bê wan tê çawa mîletekî ava bikî? Ji ber wê yekê jî got piralî, pirrengî di nav Kurda de bê qebûlkirin. Berî her tiştî niha behsa aşitiyê tê kirinê. Berî her tiştî aşitî ji nav Kurda de bê avakirin. Eger tu wê aşitiyê ava nekî di nava xwe de, ew jî bi wî rengî sekûler tu bêjî yanî me çi misilman bî, çi femînîst bî, çi sosyalîst bî, çi nizam çi bî, eger em behsa mafekî kolektîf dikin, gere em bi hev re tiştekî muşterek bibînin yanî sosyal kontrakteke konsensuseka Kurda hebe yani mesela niha Türklük sözleşmesi heye ne wisa ye kêm zêde yêxê çep jî rast jî hinek jî gî hemfikirin li hinek tişta. Eger Kurd jî konsensusekê wisa nebînin li ser Kurdistanê li ser fikrî li ser mafa xwe kêm zêde ez nabêjim îla bila hemû gî bibin Misliman hemû gî bibin sosyalîst hemû gî bibin Êzîdî hemû ewa ne mimkûne jî ne hewce ye jî wisa. Em ê xwe wisa jê xelas kin yanî jî bi fikrê azad û bê yanî yek jî çareserî ne riyek. Yek ji we re bêje berê digotin şoreşî çare şoreşî ye. Şoreşiyê bê qilicê şoreşiyê wek rûnê maran hemû ewka birina derman dike. Ewa ne rast e. Yanî rê ne yek e. Yanî Rê yek, du, sê, çar ya aliyê kulturî ya aliyê siyasî ya aliyê lê belê mirov bizane ev maf çi ye, çi dixwazî. Mirov wê bizane a yê wisa zêdetir zelal bike. Lê aqlê Kurd em em di nava dîskura Tirkî de digere. Mesela karek niha em dikinî bi zimanê Kurdî, bi hisê Kurdî hişmendiyekê din bixeritîne. Mesela mirov dibêjî zimanên din zimanê komünîkasyonê ne wek înstrûment lê lê zimanên dayikê ne wisa ye. Zimanên dayikê hîs e, dîrok e, kultur e, çend e yanî ewa bixeritîne ne yê din. Mirov eger bêjim heta niha tim ew bû aliyê siyasî her tiştek bûbû qurbanê siyasetê. Yani digotin işte her rojê min Newroz jî kirine instrumentê mesela Dempay. Qet tu bêjî Newroz mala ewkê ye. Qet tu bêjî mulkê mulkê deme ye. Na bavo yanî Newroz milkekî va însanana gî ye. Yê dîndar jî oldar jî tê, yê ne bawermend jî tê, yê êzîdî jî yanî ji ber ku ewa kolektîf e. Lê tu eger tu pir polîtîze bikî, îndoktîrînasyonekê bînî, ewa bi xwe re mesela Kurda zêdetir ew dike, giran dike. Mirov bizane hem di hemû aliyê de mirov karê xwe bike. Ne, kar ne bes yê siyasetmedara ye, mirov bêje folklorîze neke, mirov bêze yanî wa êdî bîye folklorekê. Hemû gî bazdana dikin nizam filan û bêvan. Dibêjî ya jî înstrumentalîze bike ji xwe re. Mesela bêjin Mengele wî doktorê nazîzma gelek profesorê xwe yê din li ser wa çav û mêjoyek ji wan derxistîne heta nî sala 1056an lêkolîn kirine pê profesortî sandine. Yani ew banga min mesela li ser siyaseta Kurd, li ser akademî û rewşenbîrên Kurd etîkek heye. Mirov nikare her eksperimentê, her lêkolînê li ser mirova bike ya jî li ser mafê mirova. Ew ne ew ne ew kin mijara mijara bêjî ji xwe re lêkolîna bes lê bikî yan jî bazariyê li ser bikî. Ew înstrumentalîzekirin hetanî astekê etîka xwe heye. Siyaseta Kurd hînekî va ewka jê derbas bûye. Ewa hêdin yanî kultura çanda Kurdî dikin sermaya xelkê. Ewa ne etîk e. Bêjî yani bêjî neheqiyekî li mîletekî were kirin mirov wê jî red bike. Yani me got kategorîk reta kolonyalîzmê heye lê redkirina ya ku siyaseta Kurd bê bê krîter, bê pîvan, bê etîk bike jî mirov wê jî bike. Mesela bêjî Kurda Kurda hendek nexwastin. Lê dîsa jî got eger mîlet mîlet nizane em dizanin. Mirov wek civakekî hişmend, demokratîk vekirî mobîlîzasyona xwe mafê xwe biparêze. Yani wekî din çareyekî din tune bêjê Mûsa were asaya xwe lêxe me xelas kir. Belê mamoste saeta te xweş. Em gelek spasdar im ya rast te zew westan. Wek gotina dawî ez bêjim di çarçova kategorî redê de em Newroz te besa Newrozê kir em Newroza heyî jî êdî bi rastî di formata mîtîngan de tê pîrozkirin me wî jî red kiriye em Newrozek alternatîf ava dikin em ji vir de wek lansmana wî jî bidin. Di bîstê meyê de em ê ser gora Ehmedê Xanî înşallah em li benda hemû Kurdan in. Bi nirxê neteweyî. Sala par jî me li dar xistibû. İnşallah me îsal ya duduyan li dar bixin û her wiha dê her ku biçe berbelavtir bibe hemû girseyan di nava xwe de em bijin bihawîne. Mamoste min gelek spasdar im bi beşdarbûna te. Dest û dilê te sax be bi rastî gelek me jê sûd wergirt gelek baş bû ji bo me. Yani akademîsyenên wek te bi rastî em hêvîdar in zêde bibe çimkî çawa te got gelek kêm ev tiştê ne xeberdan ya jî qet nayên xeberdan. Hêvîdar im zêdetir bin hejmara kesên wekî te cenabê te spasdar im dîsa. Spasdar im. Êdî pirs tune ye ji xwe şeva bîne xweş bi xatirê we. Êvar baş bi min xêre be. Spasdar im serçava mamoste.